Şerê li Qamişlo di navbera Kurdan û rejîmê de kete roja xwe siyemîn de. Roja yekê de çekên sivik her du aliyan bi kar tanîn. Di roja xwe yî duduwan de hêzên Kurdan zindana Elayê ji destê rejîmê derxistin. Rejîm jî bersiva şikinandina xwe li zindana Elayê bi topbarandina taxê sivîlan bersiv da. Hevala dora pêş kiriye lê ne diyar e çiqas kuştiye wa birîndar yanî hejmara rast heta niha negihaye me agahî. Heval lê dixwin heval di her derê de ne hevala ew dorpêç kirine. Şer sibê de berdewam e. Hêzên Asayîşê û YPG hewl didin ku çarkoşeya ewlehî ji sê aliyan ve dorpêç bikin ji aliyê Taxa Siyahî ve her wiha ji aliyê nangeha sereke ya bajarê Qamişlo piştî ku hêzên Asayîşê karîbûn wê kontrol bikin. Li aliyê din hin şopîner bûyerên Qamişlo bi ragihandina federalîzmê ve girê didin. Ku rejîm ji vê yekê nerazî ye û red dike û armanca wê ji pêketina şer li Qamişlo ku şerekî Kurdî-Erebî derxîne holê. Ew jî di riya çekdarên êlatey yên te naskirin bi alîgirê rejîmê ne. Yanî îro ev êrîşê wê yê hovane lê sîvîl e, lê dixwaze sîstema federalî yan sîstema xweseriya demokratîk têk biçe, ev li ser esasê ku hê jî di wê baweriyê de ye, li ser esasekî Sûriya pêşerojê, li ser esasekî navendî, li ser esasekî merkezî, li ser esasekî desthiladarî dîsa karîbê hukm bike û desthiladar bike. Derbarê bûyerên Qamişlo de jî helwestên siyasî derketine holê. Encûmana Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê, ENKS, doz li her du layanên şer dikir ku şer li Qamişlo rawestînin. Şêwremendê Hevserokatiya PYD'ê Birêz Sîhanûk Dîbo ji bo Dengê Emerîka tekez kir ku êlên Ereban hewl didin ku şer were rawestandin û ew wek partiya PYD'ê û hêzên Kurda rê didin vê yekê. Fewdatin hene yanî ev eşîra Herb dişixulê, eşîrê Cewala dişixulê, eşîr Nidîr dişixulin dixwazin Wilo yanî çawa bikin yanî dîsa jî bêjî em hemû hene û em ê hemû bi hevdû re jiyan bikin. Li gorî rewşa şeriya meydanî rejîm ketiye aloziyekê de û ji ber wê jî dest bi topbarandinê kiriye. Bi mebesta zextê li Kurdan bike ku şer were rawestandin. Rejîm di roja xwe nîsiya de bêtir tê şkenandin li ser destê hêzên Kurdan ve. Êdî hin şopîner dibêjin ku ew dixwaze şerekî Kurdî-Erebî derxîne holê. Fermandarên şer yên YPG û Asayişê tekez dikin êdî ew armanca wan neye ev e û tenê rejîm e. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.